Lava bavê min e. Te ew ji hev xistiye. Wê gelekî hêrs bibe. Tu dixwazî ku ez bêjim pêlavê min cûtiye? Gelo tu kesî pêlavên paho pêlavên min. Bes ji derdê te badî tê li dibistanê perwerde bibî ewokê heram. Ne badî pêlava te cût bavo min cût. Hewldaneke ne xerab bû Bîlî lê qet neke serê min. Êdî divê badî dev ji tebîetên xwe yên xerab berde. Sibeh wê dest pê bike. Em ê piştre vê meselê biaxivin. Vêga xanim û birêz Vîtalîs hatin. Êdî bitevtin. Ow! Min zanibû ku ji min bawer nake. Lê tu xema nexwe badî. Ez ê nehêlim te bişînin dibistana kûçikan. Planek ji me re divê. Heke ez weke kûçikekî tev bigerim wê çawa be? Bi vî awayî wê bifikirin ku min pêlavê cûtiye. Hûn zaf gubar in. Hûn dikin ku em li xwe li mala xwe hîs bikin. Kî ordovran dixwaze? Ez dixwazim camêro. Hmm, qey tu bertîlê didî min Pêtir? Ez ti carî tiştekî wisa nakim ez benî. Li hey ku te behs kir, ez dixwazim ser projeya nû biaxivim. Bîlî bêhte diyar neke. Na na, tewqana nekirin. Tu zaf kubarî tev digerî. Hewceyê di bîra te de be ku kûçikek ti carî nizane bê ka xwarina wî ya dinê kengî ye. Meriv carna nizane têkiliya di navbera zarok û heywanan de çawa ye. Îca em dikarin behsa projeyê ha? Êdî bes e Bîlî. Dersa duyem, hestê xwe ti carî nexîne, lewre wê kuşkê din revînin. Bes e Bîlî. Zû dev ji vê qeşmeriyê berde. Lê dayê wî hestiyê min reva. Dev ji hestî berde. Vêga here derve ji xwe re bilîze. Badî jî bi xwe re bibe. Zû. Baş e, em ê jî ji xwe re herin pîknîkê. Te got pîknîk? Fikreke zaf baş e. Fikreke baş e. Bêguman fikreke baş e. Pêdiviya me bi şîr, sandewîçeke bi jambon û bi hinek piskewîtên kûçikan heye. Piskewîtên kûçikan ji bo badî. Piskewîtên kûçikan ji bo kûçikan e. Erê çawa? Ez ê aniha bînim. Firavîn amade ye. Ne bawer im ku plana me dimeşe an na. Dêya min û bavê min gelekî xemgîn dixuyan. Xwarina te zaf xweş bû Karîn. Deka ji min re behsa fikra xwe bike Peter. Ya baş em bi qehwê re vê meselê biaxivin. Peter ji kerema xwe fincan. Çi îkrameke xweş e. Peter, ka were li vir binêre ji kerema xwe. Eyn wexta zexeliyên Bîlî bû. Tew ji hemû şevan îşev. Bîlî bes derdorê bilîzin û hestiyê badî jî bide wî. Ne bi dilê min e ku tu projeyê bidî Peter. Law wî zaf ecêb e. Tu zanî bê çi dibêjin? Law li bavan tên. Lê ku Peter li ber kiryarekî elûberwarî tev bigere em ê çi bikin? Vaye! Dersa sêyem, divê tu qet neyêrî ku porê te ziwa bikin. Ez nema karim tehemmülê wê hetîketiyê bikim. Delalê. Ez hatim. Ez ê li ser wê projeyê hinekî bifikirim Peter. Em ê paşê xeber din bi xatirê te. Ne hewce ye hûn biqilqilin, ji bo zarokekî di vî temenî de gelekî normal e. Bîlî ji bo lîstikê wisa dike. Min fehm kir. Hêvîdar im em ji vî derdê xelas bibin. Her çi be jî badî sibehê dest bi dibistana kûçikan dike. Lê bavo ne ku ez difikirim ez kûçik im. Tenê naxwazim badî bi derekê ve here. Hayê ca min fam kir. Eynî wisa ye. Bîlî naxwaze ji badî dûr bikeve. Bîlî, ji rûyê sixtekariyên te projeyeke mezin ji destê min çû. Ez zanim, lê min nexwest ku badî ji min dûr keve. Delo, ma qey piçek rehm di dilê te de tune? Fermo. Var baş, ez wextekê xerab de hatim. Wey, çi şimkeke xweşik. Ez li coteke wisa digeriyam. Giş bi destan çêkirine, bê hempa ye. Her heman tiştî bi Feradin jî bike. Ez ê jî biryara şandina te betal bikim. Baş e. A rast ez jî difikirîm ku van şimkan bidime te. Ez barim wê gelekî li bedlê te bê ez benî. Ji xwe ne tiştekî ecêb e ku ew stîl li vê bejn û bala bedew bê. Wa! Pir baş e. Û bira em dîsa fikirîn û projeya te. Tu vê heq dikî. Oh, her tişt li gorî dilê min qewimî. Îca, tê li nav nivînê xwe rakevî yan li holika kûçik? Li nav livînên xwe lê bi badî re. Bila be. Ka badî sozê bide ku careke din tê pêlavan neçûy.